Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Divê babul ghadabî îza untuhiket hurumat şer'î. Dema ku heramiyê şerîetê, qanûn û nîzamê îslamê hatine binpêkirin, meriv hêrs bibe, adiz bibe, xezebê bigire. Vêga beriya niha dersa me çi bû? Me digot bila bêhna mo fereh bê, exlaqê mo yê xweş bê, mo ecelê neke, hevalê xwe efû bike, nexeyîdê, bêhna xwe teng neke. Hevalê mo eziyetek da mo, mo tehemul bike, da qulpênê. Ev li ser şexsê te watê we şexsê min werê kirin. Lê dema ku hurûmatê şer'ê hatine binpêkirin divê ku em çi bikin? Em aciz bibin. Qal Allahu Teala Allah Teala dibêje we men yuazzim hurumatillahi kesê ku heramiyê Allah Teala mezin bidêrê Yanî rêz û îhtîramê jê re bigire, qîmet bigire, yanî wan heramiyê Allah Teala binpê neke, wan sivik û piçûk nebîne, wan mezin bibîne, yanî wan sînora derbas neke, fehuwe xeyrun lehu ew jê re çêtir e inde Rabbîhî li cem Rabbê wî. Naxwe hurûmatê Allah Teala divê ku em tazîmê ji wan re bikin. Em wan mezin bidêrin. Em wilo wan sivik nebînin. Yanî yek bêemriya Allah Teala dike, em wilo em wê sivik nebînin wî gunhî. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibê în tensurullaha heger hûn alîkariya dînê Allah Teala bikin yensurkum wê Allah Teala jî alîkariya we bike we yusebbît aqdamekum û wê lingê we sabit bihêlê li hember kafira yê we qayîm bike. Mêzene nexwe Allah Teala dibê ez ê arî we bikim lê bi şertekî. Dibê în tensurullaha. Heger hûn alîkariya Allah Teala bikin ez ê alîkariya we kim. Naxwe ku hûn alîkariya Allah Teala nekin Allah Teala jî alîkariya me nake. Niha em dibê ya em Misliman evqas zulm me tê kirin em dua jî dikin em dibê ma çima Allah Teala alî me nake. Ya ma ka me kengî alî dînê Allah Teala kiriya heta ku Allah Teala alî me bike. Em alî taxûta dikin. Em xwe ser va partiyê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîstê taxûtî em xwe ser va dine kuştin. Em alîkariya wan dikin. Em wan dikine serok û mezinê xwe. Em alî wan dikin. Ka me kengî alî dînê Allah Teala kiriye heta ku Allah Teala jî alî me bike. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda Seçamar ehlen ve sehlen. Ebû Mesûd Uqbeyê kurê Emrê Bedrî, ew ji yek ji mucahîdê herba Bedrê ye, Allah Teala jê razî bê, qale dibê, Caa raculun îlen Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Zilamek hate ba Pêxember aleyhi selatu weselam, feqale got, Înnî leeteexxeru, got el paş dimênim, an salati subhî, ez naçim li mêja sibehê bi cemaetî, min eclî fulanî ji bo xatirê filankes û li pêşiya me li mêj dike û min ma yotîlo bîn ahengî li mêjê dûvdirêj dike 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 ez jî naçim. Ez naçim ez ji li mêja sibehê dimênim. Demê zena fema raeytu min nedît en-nebî sallallahu aleyhi ve sellem min pêxember nedîtibû ku xedîbe qeherî bû Fî mew'îzetin di we'z û suhbeteke xwe de, eşedde mimma xedîbe yewmeîzin, zêdetirî ku weke wê rojê qeherî tu rojî dî min nedîtiye ku di we'za xwe de wilo xwe qeherandiye. Piştî ku min ev derdê xwe ji pêxember re got, min got ya Resûlê Xwedê filan keso li pêşiya me bi cemaetî nimêj dike û hengî dûvdirêj dûvdirêj dike, êdî ez jî ji bo wî ye naçim li nimêja cemaetê. Pêxemberî zaf aciz bû, we'ze kir û feqale got eyyuhennas, Ya eyuhennas, ey însanno, ey mirovno! Inne minkum muheqeq hinek ji we hene muneffirîna, xelkê adiz dikin, dûr dikin, nifretê çêdikin ji wan re. Fe eyyukum kî ji we emmen nasa îmamtiyê ji însanan re bike? Felyuciz bila kin bibirê. Lewra fe inne min weraihî ê şûn wî ve di nav cemaetê de el kebîr ê mezin hene we sexîr ê piçûk hene we zel hacetî ê ku îhtiyaciyê we îş û karê we heye îxtiyar e nexweş e filan e bêvan yanî dûvdirêj nekin. Pêxemberê me mezina navê wî şexsî negot. Negot filan kes tu halo dikê. Ya ku hinek ji wan hene dikin ku însan direvê. Ku gava ji însana re îmametî kir bila kin bibirê. Baba fêm kir yanî ew însan ji duê cimatê de bû fêm kir. Îcab nake tu navê wî bêjê. Ha ozel tu karî dî bi tenê jê re bêjê lê di nava cimatê de Ne hewce tu navê wî bêjî. Wa an Aîşe Allah Teala jê razî bê. Axleb jî mesela li va bajara. Tedî gundî têne bajêr îş û karekî wa heye. Bê kamê çine camiyê meca xwe cemaetê kin wî di malayê camiyê îşê wî nîne îş xwe li wê dirê ya. Wî di dûvdirêj dike dûvdirêj dike ya belkî li benda ereba xwe li benda dolmîşa xwe li benda îşekî xwe ya li meja xwe kin bibira. Û ew mala wate ku ji xwe bi tenê re li mêj dike wilo dûvdirêj nake ha. Hema ku kete li cemaetê de êdî ezberî wî têne êdî ezberî wî têne bîra wî û êdî wa sûretê dûvdirêj dixwînê. Dibê an Aîşe da Allah Teala jê razî bê qale dibêje dibê qedîma Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem fî seferin. Pêxemberê aleyhi selam ji seferekê hat ve qed setertu sehweten lî weke qubalekê refike di mala min de hebû Min girtibû bî qîra min bi wilo qumaşekî fîhî temasîl û tê de wilo şikilk û mikilk hebûn. Aha. Felemma raahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wextê ku pêxemberê me bi çav wê perdê ket hetekehu ew rakir ji wê dê we telewwene wecehu û rûyê wî yanî ew perde qetand jî Erê ew perde qetand û madê wî guherî û weqale got, Ya Aîşeta eşeddu nnasî ezaben, însanê herî girantir ji cîhet ezaba li cem Allah Teala roja qiyametê, ellezîne yuzahûne bi xelqillahî, ewanê ku xwe dişibêhne mexlûqê Allah Teala, yan bê em jî em ê weke mexlûqê Allah Teala em ê tiştna çêbikin. Yanî ev heykel ku, ev şikil ku, ev fotoğrafê li ser vê perdê ev kêr nayê. Inca aciz bû. Pêxemberê me mesela li ser wî însanî ê ku gotî wela ji bo filankes solmêjê dûvdirêj dikiye naçim. Mesela ji bo wî aciz bû û mesela bi çav wê perda bi fotoğraf ket ew qetan û aciz bû. Ev normal fotoğraf mı kî çû wê seyda? Wela êdî ev fotoğrafê nizam wela êdî. Ana mesela ham fotoğrafa dikişênin. Em va fotoğrafa dikişênin mesela telefonê me de fotoğraf hene. Ya hey ev fotoğraf gotibe ez ê li ser perda û wilo mala şekilkê heywana wa û ez ê daliqênim. Heya kêr nayê ka êdî mesela fotoğrafê însanekî çawa ye ez nizanim. Êdî dibê ku min li vê berferehî li kitabê fiqhê mêzênê û va hedîsê di wê derheqê de ayet û hedîsê di wê derheqê de bidê ber hev niha ez nizanim yanî. Wa anha dîsa dibê enne Qureyşen Qureyşî ehemmehum ji wan re wilo zaf muhîm û girîng û giran hat şe'nul mer'etil mexzûmiyya halê wê pîreka ji qebîla Mexzûmiya elletî sereqet wê pîrekê dizî kiribû êdî diviyabû destê wê pîrekê jê bibê Qureyşiya wilo giran wilo bi xwe zehmet û giran dîtin ku destê wê jê bibê ber ketin yanî. Feqalû gotin men yukellîmu fîha kî wê herê derheqê wê de biştexilê bi Resûlullah re? Yanî bila herê bêjê bê bila wê efû bike destê wê jê neke. Erê. Aleykum selam ve rahmetullah ve berekatuhu Seyda Mahmud ji Mekka Mukerrema selam şiyandina Allah Teala qebûl bike ziyaretiya wa û hêviya dua ji we dikin inşallah. Goma men yecterî û ma kî wê cesaret dike eleyhî li serê îlla Osamete binî Zeyd ji Osameyê kurê Zeyd pê ve ma kî karê herê cesaret bike ji pêxember re bêjê Hîbbo Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ev Osama. Hecêkiriyê pêxember e, pêxemberê me hecê dike. Rabû fekelleme Osameto, Osame çû jê re got, Malime Osame hê xort e, yanî emrê wî yan dora 16 17 salî wan. Feqale Resulullah selem, îdî Osame çû jê re got, Gola ya Resulê Xwedê millet hatiye dibêje ka bila vê pîrekê destê wê jê neke. Îdî pêxember aleyhisselam ji Osame re got, Eteşfe'u fî heddin min hudûdillahî. Ma tu tê şefaetê dikê di heddekî ji van heddê Allah Teala wan hudûd û sînor û cezayê ku Allah Teala gotî tu tê ji bo wî tu tu şefaetê dikê. Sima qama rabû ser xwe û fexteteba xutbe xwend û sima qala pêxember got, Innema ehlekellezîne min qeblîkum ê beriya we birine hilakê çi tiştî we bire hilakê? Ennehum avana kanû hebûn îza sereqe fîhimûş şerîfo yekî bi qîmet Watê ku dizî kirbana teriko dev jê diberdan. Lê weyza sereqe fîhim zeîfo ê zeîf dizî kirbana eqamû eleyhil hedde cezayê diziyê danê da. We îmullah ez bi Allah Teala qesem dikim lew enne Fatîmete bintî Muhemmedin heger Fatîma keça Muhemmed jî sereqe dizî kirbana leqeta'tu yeda min ê destê wê jê kirbana. Yanî Yekî feqîrî belengazî feqîrokekî diziyê bike û ne destê wî jê kin lê yekî wilo mezin bê hûn dest jê nakin. Ê ê beriya we jî wilo dikirin lomanê Allah Teala wa birê hilakê. Mezê niha jî wilo ne. Evan qanûnê beşerî, evan dewlet û sîstemê beşeriyê layîq demokrat komûnîst sosyalîst. Qanûnê ku ew çêdikin ti carî ew qanûn bi wan serok û mezin û hevalbendê wa ve Wa sûcdar nakê nayê bi qirka wa nagirê. Her ew feqîrekî belengazekî. Mîsaliyê gundî ceyrana xwe empûlekê qaçax dike ew qanûna qaçaxiyê tê pê digirê. Di diçê ji xwe re dibazê ji Iraqê, Kurdistana Iraqê ji xwe re tiştik miştik na kêlokek çayê firax mirax ne ji xwe re ênim. Telefonekê ênê filanekê ênê ew qanûna qaçaxiyê pê ve digirê li wê dilê ji gumrikê de jê distênin. Lê ewan serok û mezinê dewletê giregir û îşadamî û holdîng û û hevalbendê wa bi qatrilyona milyar dolara vergî qaçaxiyê dikin, ceyranê qaçax dikin fabrîqeyê wa yek saeta mesrefa saeta fabrîqê wan sanayiyê giran bemberê ceyrana Mêrdînê û Batmanê û Diyarbekirê sihê ya. Deynê wan a qaçaxî ew qanûn xwe bi wan nagirê, heta carna ew futbol federasyonî û nizam çi û nizam çi yan şirket der vêrgî deynê wan yê vêrgiyê efû dikin. Yanî qanûna we tê feqîrokê gundî digirê. Ê de bila qanûn bi we jî bi carna bigirê. Û dîsa ji Enes Allah Teala jê razî bê ene Nebî sallallahu aleyhi ve sellem raa nuxameten fil qibletî li alî qiblê hinek tif dît û feşeqe aleyhî feşeqe zalike aleyhî zehf li pêxember giran hat heta ru'ye fî wechî wilo me'dê wî riwê wî de xuya kir. Malûma berê Camî tenê ne hal û marş û felan bi wêvan bû, li ser qûmê erd bû, erda mizgeftê qûm bû. Ê de di nav van mêjê de yan bi çi şiklî ka yanî dît ku li mizgeftê weke hinek tifekê lîkekê bêbelxema xuya kiriye kayîdî di nav van mêjê de guhana însan di nav van mêjê de wê belxema wî were wê balxemê daqulpênîn mêja wî betal dibe. Ê dibê ku çawa bê bavêje nav cilê xwe. Ya bavêjê bin lingê xwe. Yanî çênabê devê xwe de bihêlê çênabê. Daqulpênê wên mêja wî xirab bê divê ku bavêjê. Êdî bi miqamekî ew belxem li wan re maye û ji bîr kirine ku paqij bikin. Pêxemberê me me'dê wî guherî ka bê bi çi şiklî ji ka zarok ne wilo kiriye ka bê bi çi şiklî wilo çêbû welhasil em wê dê nizanin. Pêxemberê me feqame rabû ser xwe fehekkehu bi yedihî bi destê xwe ew hekand paqij kir û feqale got inne ehadekum yek ji we îza qame fî selatî wextê ku rabû nava nimêjê fenû yunacî rebbehu ew bi Rebbê xwe re diştexilê munacatê dike. Ve inne rabbehu Rabbê wî jî beynehu ve beynel qibletî navbera wî û qiblê de ye. Fela yebzuqenne ehadukum qibelel qibletî wextê ku tifayekî ji we di nava nimêjê de hat bila bi alî qiblê ve tif neke. Welakin en yesarî bila yan tifkê milê xwe yî çepê ew tehte qedemî yan bin lingê xwe û sima pey re axeze terefe rîdayî raişta tewek Aliyekî ji kurkê xwe febeseqe fî wilo tuf kire nav da û sima redde ba'du ala ba'din wilo peve hekand û feqale ew yef'elu hakeza ku bila halo bike. Yanî di nava nimêjê de tifa te hat. Ê niha camiyê me marş in. Çênabê tu bavêjê erdê, ê na xwe bavêje nav cilê xwe û halo tê peve hekênê. Tu da qulpênê nimêja te yê betal bê. A ku bila halo bike. Ava ji van hedîsa û ji van ayeta hate fêmê. Em ji ser xwe ji bo xwe naxeydin lê dema ku bêemriya Allah Teala hate kirin, heramî û guneh hate kirin, heqaret li Îslamê hate kirin, zimandirêjayî li Îslamê hate kirin, divê ku em hadis bibin, em hêrs bibin, em qebûl nekin. Ha. Êdî em çi dikin? Em ser xwe dixeyidin lê ser Allah Teala û ser Îslamê em naxeyidin. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê ye.